Silêman dema te xweş be. Nehat li nexweşxaneyê ji xwe yanî em dixwazin wê yekê ji te nas bikin yan jî ji bijîşkan nas bike, dektoran nas bike. Nexweşiyên di vê dema havînê de derdikevin çi ne? Her wiha ew wena dispêrin çi sedema van nexweşiya gelo çi ye? Ev sebzeyana yan jî pêla germiya havînî ye yan em dikarin bispêrin çi bi taybetî kerem bike weşan li bateyî. Dema te xweş be Aras, bi rastî jî em gelek car behsa qutkirina avê bikin, nepeydakirina li avê li bajarê Hesekê. Sedema wê jî gelek nexweşî derdikevin. Berê demekê me behsa nexweşiyên laş û çerm kir ku av peyda nabe, ev dibe sedema ku nexweşî di nava xelkên Hesekê û penaberên ku li bajarê Hesekê dimîne bela dibe. Bi rastî jî berê demekê jî gelek şikayet û gelek gazin ji me re dihat ji ber ku nexweşiyên hinek nexweşî derdikevin ji ber ku em bêjin keskaya ku bi ava qirêj tê avdan li bajarê Hesekê ku ew jî dibe sedema ku hinek nexweşî derkevin ev nexweşî jî bi rastî jî serdana em bêjin xesteya gel ya bajarê Hesekê dikin. Ew nexweşiyanê ku em behs dikin em ê anha ji textorekî textor yan jî rêveberiya xesteya gel ya bajarê Hesekê em ê ji devê wan bibîzin lê berê em behsa vî tiştî bikin û berê em jê pirs bikin gelek nexweşî û gelek em bêjin tişt ji ber Qutkirina avê li bajarê Hesekê derdikeve ne hew em bêjin behsa stasyona Elokê bikin. Bi rastî Hese Tirkiyê û dagirkeriya Tirkiyê gelek rêbaz rêbazê şerê gelên bajarê Hesekê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê kirî ji aliyekî jê qutkirina stasyona Elokê aliyekî dijî çem hatiye miçqandin weke çemê Xabûrê ew bi xwe berê ji serê kaniyê em bêjin Dimeşiya heta bajarê Hesekê ew jî gelekî em bêjin şinkaye û gelek zîraet û çandinî li ser ev çem dihata avdan lê piştî qutkirina dewleta Tirk ji va çemana re berê xwe da stasyona Elokê û av ji stasyona Elokê jî qut kir. Bi rastî jî zehmetiyek pir mezin li bajarê Hesekê tê kişandin. Û bajarê Til Temir jî gundewarê wê ji sedema wê jî nepeydakirina avê, ava paqij av belkî were peydakirin lê ew ava tê peydakirin jî ne paqij e. Yek ji van avên ne paqij ev çemê ku berê li bajarê Hesekê bûn avên qirêj lê kom dibe weke ceqceq, weke xabûr. Ev av jî gava tê komkirin. Cotkar neçar dimîne ji ber ku ne peydakirina avê berê xwe dide ev ava qirêj û em bê keskaya xwe jî jê av didin. Di demê havînê de bi rastî dema keskayê ye û keskayê gelekî nirxê wê yan jî erzan tê firotin, gel jî pir jê dikire. Pêlê germê jî bilind e. Dem pêlê germê pir bilind e, ev nexweşî li ser gel yan jî milet derdikevin. Xelk jî berê xwe didin xesteya gel. Em bixwazin behsa van nexweşiyana bikin. Textor Salar Îbrahîm bi me re ye. Em ê zêdetir behsa van nexweşiyana bikin. Tu bi xêr hatî doktor. Xêra Xwedê li we be. Destpêkê saeta we xweş bi ser vî micarî leno gelkî giring e. Ge em vegerin îhsaiyatê Munezema WHO, Munezema Siha Alemiyê ser mewduê avê, 2021 de du milyar mirov jiyan dike bi kêmbûna avê. 2022 de bû yek faslê heft milyar ava gemarî vedixwe. Gava ge em vê îhsaiyê bi nerînekê bibin mur'ib e. Dibê mirov li ser bisekine. Ava gemarî ag, şînkayî, keskaye, xidrewat pê av dan û mirov wê avê û wan xidrewata dixwe gelek nexweşî pê întîşar dibin. Ji wan nexweşî ê herî şaî îshalat. Îshalatê ê nav mirova di neşir û xasten di bîdayeta mûsimê havînî de û destpêka zivistanî de. Berî du sala gitê bîra we nexweşîk neşirî navê kolêra bû. Ew nexweşiya kolêra ji ber çi bû? Ji ber dîsa ev ava milewet, ji ber xudrawata û ji ber çîka û întîşar dibû bela dibi. Kolêra xutûreta wê gelkî pir bû. Çima? Eradê wê gelkî serî bûn. Di xîlalê sê çar saeta de mirov derbasî sedmê dibû, derbasî qisûra eda dibû û wefat Jiyana xwe ji dest dida. Ji dervî vê nexweşiya hanê tiştek heyna vê tîfoîd jî neşire di vî mûsimê han de ji ber avê û ji ber vê gemarê. Tîfoîd çi ye? Nexweşî tifeylîk wê çêdike navê certûmak wê çêdike navê selmonellayê. Eradê wê zikêşî ne ana gelek tên cem me zikêşî dibin, ishalê, imsakê, heraretê, sudaê, alamê mifselî ne. Ev jî di bin xaka ava gemarî de akçî dibe. Jê zehmettir nexweşîk tifeyliyek çêdike ji ber vê avê jê dibêjin bilharisye. Ev bilharisye ew jî tiştê baş elhemdulillah li cem me haliyen tune yî bes li deverê din hene ew jî gelkî xetîr e û dibê mero li ser bisekine. Pêşniyar ji me ji dara zatî re ji kesê menî re bi vî tiştê han re ava giş xelkê re tê mala van sahrî ca eqameta wê binerin beledî derbas be Herin ser erdê êg şînkayî û keskayê zîraet dikin, ava wan ji ku derê yî, ji abarê ê mirexis in, ne mirexis in, ji çeman e, ji mistenqeata yî, çawa av dibe, divê mero gilkî li ser bisekine. Meşrûeyê ê serf sihî di bacar de û ji dervî bacar di muxeyemata de, yanî ana berî des berî fitrakê li muxeyemê Waşûkanî, muxeyemê Teleh gelek nexweşî bela bûn, ji ber çi? Ji ber. Ava serfsihî, ava milewet, ev xelkana ji wê ava gemarî vedixwin, ev nexweşî bela dibin û heta meşvê me Mudîriyê Siha û Hey'a Siha em dikevin mişkîlat ji dû van tiştan. Edadê ê hejmarê ê ji me re tên ji dû ishalata û ji dû gemara vê avê pir dibin. Ro bi ro. Rojane çiqas ji wir tê nexweşiyên ishalata laşê germ nexweşiyê dê çiqas ji wir tê? Di vî mûsimê han de destpêkê di xîlalê ev meha çû de giş ishalat in nexweşê me. Ez dikarim ji te re bibêjim 70% ishalat in û ev zekema a çêbûye di vî mûsimê ana de. Ev ishalatê çê dibin dîsa vedigere ji ber ava gemarî û ji ber evan tiştan e. Doktor van nexweşiyên te behs kirin ê dem demkurt in yanî zûr ser laşê însan derdikevin. Hinek nexweşî hene demên dirêj ji war dixwaze heta derkeve. Bi rastî jî gava ev mewadê muleweth, mewadê muşe, mewadên gemar ji ber ku bi avek qirêj tê avdan ev keskaya hanê demek dirêj de nexweşiyên din ê derkevin ser laşê însan, ser xelkên Hesekê taybet. Tamam, bîskadinê mişter qala tîfoîd kir. Tîfoîd ev certûma selmonela çê dike fetre fetre hedanê jêr divê. Ev fetre hedanê yanî meselen îro Min ji ava gemarî vexwar, ew ava gemarî ne nefsa rojê dizê nexweş bikevim. Fetra hedanê ji sê isbûa heya şeş isbûa heyî heya li me ro derdikeve. Her certûmak, her tufeyliyek fetra hedanê heyî dûr derdikeve. Yanî ev em muerad in meselen di vê meha han de em di meha hezêran de ne îhtîmal temmûzê de neh erad ser mirova derkevin dîsa werin cardî meşfê. Yanî ev tiştê çê dibe kevn e. Meh jêr divê, meh û nîvek jêr divê heya erad derdikevin carna jî. Şîretê we ji bo xelkê berê xwarina kiskayê bixwin, çi pêwîst e di ava xwê de bihêlin, xweşik bişon, gava keskayê dikirin nas bikin mesderê wê ji kî derê ye. Şîretê we ji bo xelkê me yê Hesekê çi ye? Ana bi nisbe ji sivîla re zehmet nas bikin bê ev keskaya ji ku hatî wê dikana hanê herin ji xwe re bikirin. Bes tiştê êg em ser diewilînin û darûrî ew bikin şiştina wan. Yanî şiştina wan ez ê bi sabûnê bişom, têxim nav ava xwê di fetrakê çend saeta bela bê eqmandin. Piştre mero bixwe. Tehya wê meselen li ser gazê gelekî di wê fetrak dereca xeleyan bigê sedî heya mero karibe wê xwarina hanê bixwe ew wê ava hanê kar bîne. Derna jî heta nefsa wê avê dixin nav şerabatê mueleq de. Şerabatê ê meselen antîbiyotîk wan di mueleq in ava henefiyê vedikin dixin wê dikê yanî ew zarok dî car dî nexweşiyê dikeve. Dereca xeleyan dibê bigê sedî heya karibe wê avê îstîmal ke. Hûn wek xesta gel we têkilî bi saziyê şehredarî we nar nekirin ji bo yanî ev mişkila hanê were çareserkirin. Bi rastî jî ev ne cara yekem em wek Ronahî TV em vî mijarê dişopînin. Em diherin ciyê peywendar, em diçin ser xabûrê, ser ciyê ku Cotkarên ku van yanî em bêjin van kara dikin ji ber ku karekî ne di rê zêde ye bi rastî jî ew bi xwe qezencê madî digire lê ew nizane ew çiqasî tehdê û zererê digîne xelkê bi vê karê ku ew dike. Her meh civînê me hene, di wan civînê me bi Mudîriya Siha re em elmetî wan dikin bi îhsayê xwe çi nexweşî li ser me derbas dibe, Vê mehê ev nexweşî han pir belav bû, ev nexweşî daket, ev nexweşî nisbayê bilind bûyî. Em her tiştî digihînin Mudîriya Siha û Mudîriya Siha bi çîka xwe digihîne Hey'a Siha û ca ew karê xwe dikin bi vî rengî han. Spas. Ser çava. Ehla û sehla. Belê Aras wek Doktor Salar got 70% nexweşê gotên xesta gel ew bi xwe nexweşên ku zikêşînê ku ên Em bên pêla germê li ser wan hene. Ev jî sedemê ku yan ava gemarî nî yan jî ku keskaya gemarî bê. Ku ew bişon, ew paqij bikin, teqîm bikin, ew dixwin, ew dihêlin nexweşî li ser wan derkeve. Bi rastî jî bajarê Hesekê ev e hemanê şeş sala di pirsgirêkar derbas dibe. Heta ana jî çareserî jêr nehatî dayîn. Ji xwe dagirkeriya Tirkiyê hemî rêbaza bi kar tîne ji bo şerê gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin. Yan jî ne li bajarê Hesekê tenê, li bajarê Qamişlo jî ev pirsgirêkê heye ji ber ku çemê Ceqceq ji bakur derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibe, di bajarê Qamişlo re derbas dibe. Ew çem ew jî şinkayê li ser tê avdan. Bi rastî jî aliyên peywîndar weke şehredarî, weke em bên desteya tenduristiyê ew jî bi kar û xebatê xwe li radibe lê pirsgirêk ujdanî ye. Dibê ku hemî cotkarên ku ujdan lê cem wî hebe ev keskayê bi vê ava qirêj av nade. Ji ber ku ew dibe sedema ku kesek Ne ne sûcî wî tune be, nexweş bikeve, piştre jî di vî rewşa feqîriyê de jî berê xwe bidin xesta û taybet yanî zarok ji ber ku refleksa wî em bêjin ne xurt e, nexweşî li laşê wan der derdikeve, li em bêjin di zikêş bi wan re çêdibe, bi rastî jî divê ku hemû kes xwe berpirsiyar bibîne û ev karên qirêj neke ji ber ku zehmeti Ehlê Hesekê têr derbas dibe, rewşeke pir dirêj bûye, zêdetirî şeş sala ev rewş li bajarê Hesekê. Belê Aras. Belê Silêman bi rastî tiştê te got û tiştê dektorê li nexweşxaneyê jî anî ser ziman rast e lê em dikarin bêjin berpirsên henin li yê rêveberiya xweser gerek li ser van mijara bisekinin bexçeyên li herêmê bişopînin bê bi çi avê têne avdan û li gorî ku Tiştên ku bêne kirin yan jî li gorî cezayên ku henin li ser van kesan bisepînin ji ber ku bi rastî jî diyardeyeke gelekî ne baş derketiye herêma me bi taybetî li bajarê Hesekê. Nûçeganê me Silêman Tewîl gelek gelek spas ji bo te û mêvanê te ku hûn beşdarî bernameya îroj bûn ji nexweşxaneyê bawayekî zindî.